Temaşevan Nezîz Ahmet Gönüllü, Ahmet Gönüllü gotiye roj baş sibha te bixêr birayê Mihemed ez ji serê kaniya Ruhayê ji te re dinivîsînim ev pirsgirêka ceyranê wê kengî safî bibe. Xwezî min zanîbûna, xwezî hesret min zanîbûna ev pirsgirêka DEDAŞ'ê û nav we de wê kengî safî bibe. Min gelekî li ber xwe da hayê we jê heyî ne? Du cara, siye cara min li vê dêrê rayedarê DEDAŞ'ê kir mêvan. Çi pirs di hişê min de bû min jê pirsî, gotin wê safî bibe, ew dibêj devê xwe vedikin dibêjin qaçax, devê xwe digirin dibêjin qaçax, lê belê ruheyî dibêjin ê ku heqê xwe didin, ê Mêrdînê, ên ku li Şirnaqê ne, ên ku li Bitlîsê ne, ê ku heqê ceyrana xwe didin, dibêjin îşê me ji tiştên wisa tune ye, em dixwazin ceyrana me bê girêdan neyê qutkirin. Gelek cara me anî ser ekranê birakê delal. Bi rastî jî ez nizanim, lê belê ev mijar di rojeva me de yî me ji bîra nekirî. Tu ji ruheyê tu ji me re dinivîsîni. Li Ruhayê tiştên xweş jî diqewimin. Erê ceyran qut dibe lê belê şitlên ku li wir nagihêjin ji derveyî bajêr ser xênê bi wan tînin bajêr. Di nav van şitlan de dibêjin darên narincê jî heye. Tu jî kare here ji navenda Ruhayê wana bîne û li serê kaniya serê serê kaniya Ruhayê biçikîne. Dîmen tên ser ekranê. Li Rihayê şitlên ku li wir nagihêjin ji derveyê bajêr tên anîn û bi vî hawî jî tên firotin. Şitl ji herêmên wek Behra Spî û Egeyê tên anîn. Darana em derva tînin tên. Li wir fêkî jî yetişîmiş dibin. Em vekî difiroşin milet. Milet ji xwe diçîne baxçeyê xwe de, mala de, hewşa de yên giderê hindir jî dibe, derva jî dibe. Gel jî ji bo baxçe û malên xwe van kulîlk û şitlan dikirin. Di nav wan de darên mandalînan, kulîlkên mal û şemlê jî hene. Ev kulîlk û şitil bi piranî bala ciwanan dikişînin. Ji xênê Rihayê gelek kes ji Mêrdîn, Qoser û Pirsûsê jî ji bo kirînê tên. Milet hinekî ayîx e, genc jê hez dikin, dibin derva. Îşte muşterî xwe hene, dikirin û Diyarbekir de tên, Mardînê de tên, Qiziltepê de tên, Sûricê de tên. Welatiyê ku şitilan difiroşe dibê Rihayê pir ji van şitil û kulîlka hez dikin.